الحديث التاسع والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. Ji Ebdullahê kurê Ebbasî Xwedê jê razî bite dibêjitin pêxemberî silav lê bin got, Hindî Xwedê ye xeletî û jibîrkirin û kutekî lêkirin bo min ji ser umeta min rakiriye. Ibn Mace û Beyheqî vediguhêzin. Ev hedîse jî zêde ya giring e, çunkî ew qaîdeyekê fiqhî yê mezin bine cih diket. Zanayê navdar Ibn Hecerê Heytemî dibêjit, Mifayê vê hedîsê yê giştî ye. Çunkî ew behsê sê tişta diket, kevne di bin hemî ebwabêt fiqhî de. Lew e bi kêrt êtin bo bête gotin nîva şerîetî. Çunkî kar û kiryarêt mirovî yan bi qesd jê derdikevin û bîra wî lêt ête ve û ev ewe ya emet bit e digel hilbijartinê yan jî wî çi qesd pê nînin û wî nehilbijartiye û ev e yan xeletî ye yan ji bîr kirin e yan kutekî lê hatiye kirin. Û ji peyvêt vê hedîsê e di ête zanîn ku sera vê pişka duê li mirovî nayête girtin û ji mefhûmê wê diête zanîn ku pişka êkê li mirovî diête girtin, me'na mentûqê hedîsê nîveka şerîetî vedigirit û mefhûmê wê nîvekê. Û berfirehkirina vê gotinê bi vî rengî ye. Ew kar û gotinê tij mirovê mukellef peyda dibin êkê ji duwan e. Ya êkê ew dizanit çi diket û çi dibêjit û bi dilê xwe ew wê gotinê dibêjit û wî karî diket. Yanî ew kar û gotine yê qesd û îxtiyar tê de hey ji layê mirovî ve û evî rengî di dinyayê de mirov dê pê ête girtin û li axretê jî hisêba wî dê digel ête kirin. Ya duwê ew kar yan gotin ya ji bê qesd û îxtiyar ji mirovî peyda dibit, Ew e ya em dibêjinê bê destî û ev e êk ji sêyan e. Êk xeletî. Û ev e ew kar û gotin in yê di îxtiyar tê de hey. Belê mirov mirovî qesd pê nîne. Wekî mirov stêrka xwe li heywanekî bigirit, wê gavê mirovek bêt û xwe bihavête ber stêrka mirovî û bête kuştin. Ev kare wî bi dilê xwe yê kirî û hilbijartî, belê mexseda wî pê kuştina wî mirovî nebû. Evî karî guneh tê de nîne. Belê ew yê berpirsyar e ji karê xwe, lew hindek şînwarê di karê wî dikevine stoyê wî de, wekî dana xwînê bo nimûne, û eve ji ber hindê ye da mirov yê li xwe hişyar bit û da mafê di xelkî jî zeê nebin. Du ji bîr kirin. Û eve ew eve jî ew kar û gotin in yê ti mirovî ne bi qesid Mirov ne bi qesd diketin. Wekî mirovê bi rojî, demê ji bîra wî diçitin ku yê bi rojî ye, vê cara bi tiştekî bixwit. Evî çi li ser nîne, ne guneh û ne şînwarê di karê wî, lew em ê dibêjîne vî, rojiya te ya durist e û çi guneh jî li ser te nîne. Sê, Kutekî, yanî kesek êkî mecbûr biket ku ew karekî yan gotinekê biket û bêjtê eger tu vî karî nekey dê te kujim yan endamekê leşê wî jê veket. Wekî mirovek gefê di kuştinê li êkî biketin eger ew axiftina kufrê nebêjit. Û di mesela kutekiyê de du pişk hene. Pişka êkê kutekiya di gotinê de. Yanî êk kutekiyê li êkî biketin ku ew gotineka ne ya durist dibêjit. Gotina kufrê bit yan kêmtir. Cumhurê zanaya dibêjin eve çi guneh li ser nîne. Pişka duwê kutekiya di kiryara de kuştin têne bit. Û evî jî guneh li ser nîne. Belê karê hindek şînwarê di kiryara wî e dikevine stoyê wî yan ne, evê berfirehî bo heye, di kitêbê di fiqhî de behs jê ête kirin. Mifayet hedîsê. Ev hedîse hindê digehînetin ku ew kar yan gotina mirov bi dilê xwe neket û qesd û îxtiyar tê de nebit, çi guneh li ser nîne. Du, Ew kar û gotinêt mirov bê qesd diketin sê ne, xeletî, jibîrkirin, kutekî.